Swêd welatekî paşayî demokrasî ye. Desthilat, dabeşkirina desthilatê, sînorên di navbera hemû desthilatan de, erk û mafên her desthilatekê di destûrê de diyarkirî ne. Di destûrê de çar yasayên bingehî hene ku gelekî zehmet e werine guhertin. Yasayên din ew ê ku bêne afirandin divê li gor wa her çar yasayan werine damezrandin. Yasaya birêvebirina dewletê, Yasaya azadiya çapemeniyê, yasaya azadiya derbirînê û yasaya mîrasê. Ji bo ku em zanyariyên zêde li ser va yasayan wergirin, me yasenasek vexwendî vê derê kir. Sosan tu bi xêr hatî. Yasaya yekem û ya herî girîng yasaya birêvebirina dewletê ye. Tu dikarî bi kurtî danasînekê li ser vê yasayê bidî? Rast e. Qanûna rêvebirina dewletê dibêje ku dewleta Swêdê ça bê rêvebekirin. Qanûna Qanûna rêvebirina dewletê dibêje ku Swêd gerek parlamentarîzma demokrasiyê be. Yanî gerek hilbijirtin ser xelkê Swêdiya bê kirin. Qanûn Qanûna hilbijartina dewletê jî dibêje ku 349 cih parlamentoya Swêd de hene. Îro heşt partî nav nav parlamentoya Swêd de ne û ev her partî jî cihê wa parlamentoyê de heye. Ev qanûn jî dibêje serokwezîrê Swêd wê ça bê hilbijartin, serokwezîr îşê wî yan wê çi ye, çend bêje çend prosent gerek partî jî bistînine heta bên nav parlamentoyê de. Ha yanî ew sperra hanê ew çar prosentê hanê ku kêmî wê çênabe derbasî nav parlamentoyê Belê waye. Ew ya di yasaya bingehî de. Erê. Berê. Îsal jî sala 2014 hilbijartin heye meha niha de. Hingê em ê bizanîn ku kîj partî bêhtirê çar prosent standine û kîj partî dikevine nav parlamentê de. Heger çar prosent nestînine nakevine nav parlamentoya Swêdê. Baş e niha du yasayên din e bingehî hene, azadiya derbirînê û azadiya çapemeniyê. Çima du din e? Yanî ji ber ku gelekî nêzikî hev in ha. Erê waya gelek nêzikî hev in. Ew dibêje ku însanên Swêd tiştekek binivîsin neka nikarin bikevine hepsê de, nikarine nikarin mehkeme bidin kirin. Piştî wê sala 1991 ya dîtir hat kirin. Yasaya azadiya derbirînê hat kirin. Ema weke hevdû ne, yek ya ser nivîsandinê ye, yek jî ya dîtir jî ser ya peyvê ye. Yanî tu dibêjî yek konkret behsa nivîsandinê û çapemeniyê dike, wexta ku tiştek wê were çapkirin, çênabe kesek berê lê binêre bêje ev kêm e em zêde. Erê û ji xeynî mehkeme nika bêje ku heke ev tişta te nivîsandin an te tişta gotî rast e an ne rast e. Ti kes nika bêje te ne rast e an rast e ji xeynî mehkeme. Baş e çima yanî ev her du yase hatine hesibandin wek yaseyên bingehî ku guhertina wan gelekî zehmet e, azadiya derbirînê û azadiya çapemeniyê. Ê em bêjîne yasaya rêvebirina parlamentê hema yanî ya dewletê dibêje ku prensîpa Swêd parlamentarîsma demokrasiyê ye ne we peyv û nivîsandin jî navê demokrasiyê de ye ne we. Bo ev demokrasî bê kirin sep wê ev qanûnê li dijî hatine nivîsandin weke fundamental weke prensîp sep wê ye sep wê wele çêbiye. Yanî tu dibêjî ku ku hilbijartin hatin û guhertin di di hundir perlemanê de çêbû hêzek ji hêzekê xurtir bû her kesek nikane bi kêfa xwe va qanûnan biguherê loma jî xistine nava qanûnê bingehî ye. Weye eynî wele ye. Qanûna çarem a a mîrasê ye. Gelek kes dibêjin çawa Swêd welatekî demokrasî ye û çawa heman dem welatekî paşayî ye. Yanî paşayîbûn û demokrasî gelekî li hev nakin. Weye ema paşayê Swêd gelek muhim e mirov bêje paşayê Swêd tiştek nika bike weke sîmbolekeke Swêd e. Yanî dibêjine hîstoriya Swêd hingî mezin e hinde şer hatiye kirin qral û paşayê Swêd weke prensîpek e, weke sîmbolek heye. Ema nika tiştek bike. Hînga biçe dewletek dî weke representantê Swêd diçe welê. Ema nikare weke weke parlamentê tiştekê bike. Nikare qanûna bihe bikûrîne. Nikare tiştekê bike. Ev gelek giring e hûn fêm bikîne. Mesela desthilata paşa di gelek qonaxa re derbas bû heta ku niha hat bê desthilat bû. Yanî guhertina dawî a sala 1974 an bû. Ew şêweyê rêvebirina dewletê. Çima welê lê hat? Yanî paşa bi xwe xwest ku desthilata wî kêm bibe yan jî ji derve de ev mesela çêbû? Ji derve de ev mesela çêbû. Însan gotin gerek hêdî paşa nekar. Yanî Swêd modern dibe. Îsa niho em sala 2014 ê de ne. Her sal tişt modern dibime. Însanê Swêd gotin ku heke Swêd parlamentarîzma demokrasiyê be, Paşa nikare tiştekê bike va qasî de seb wê guhartin hat kirin. Ê baş e na tevî wî hawî jî yanî budceyekî yekcar mezin heye ji bo paşa hatiye terxankirin. Tu dibêjî wê di pêşerojê de ev mesela desthilata sîmbolîk ya paşa ew jî wê hê kêmtir bibe? Ez bawer nakim e va salan de kêmtir bibe. Bo însanê Swêd niho piştî paşa Carl Gustav herê xwar de keça wî Victoriayê bikeve şûna wî de. Însanê Swêd gelek hez Victoria dikine û dibêjine însanê gelek baş e û sîmbolêkî gelek baş e. Vî qasî ve ez bawer nakim e paşa an ev sîstema mîrasê bê hindik yanî hindiktir be. Vê qasî ve û berê salkê de jî gazete û medya ji însanê Swêd pirs kiribîn hûn paşa dixwazîne naxwazîne bêhtirê 50 prosent gotibîn bele em dixwazîne weke sîmbolekî gelek baş e. Aha yanî yanî heta niha ku ku sîstema mîrasê li Swêdê têkeve ber dengdanê jî dîsa zêdetirî ji 50 prosent ji xelkê dixwazin ku ev sîstema weke xwe bibîne. Em vegerin sîstema hane yanî yasaya bingehî ya herî girîng ya birêvebirina dewletê. Pêwendiyên di navbera dezgehên dewletê de gelek caran dibêjin li hinek welatan desthilata wezîr a rasterast ser dezgehên dewletê hê biryaran ji wan re dişîne bi Swêdî jê re dibên mînîstirstîrê. Ew mesela li Swêdê qedexe ye. Yanî wezîr çi desthilatî rasterast li ser dezgehê dewletê nîne. Çi dikarî ji me re hinekî behsa wê bikî? Swêd korupxûn nînin e, ne we? Yanî gendelî. Gendelî nînin e Swêd. Yanî ji binî nîne yan jî kêm e? Ez bêjim e ji binî nînin e. Yanî ew her ve jî gelek gelek kêm e. Ne weke Saudî an Iraqê an Fransa ev tişt nînin e Swêd û seb vê vê qasî ve çima nînin e? Belê bo kontrola dewletê gelek ser de heye. Ema ev wezîrên hene, minîster hene dikarine tişta bikine ema rêya parlamentoyê dikarine bike. Çira? Bo qanûnê Swêd bêje Swêd gerek demokrasî be, parlamentarîzma demokrasiyê be. Heke ev tişt nebe ev prensîp nayê rastkirin. Ema minîsterê Swêd dikarine herine peyvê bikine weke Carl Bildt dikare here Amerîka gora li pişta Swêd bipeyve bêje ev prensîpê Swêd in em vê dibêjîne. Ema pêşiya wê bike gerek parlamentoyê re biştexile gerek serokwezîr re biştexile bêje ez karim va tişta bêjime ev prensîp îdeolojiya me re ye an ne îdeolojiya me re ye. Û wexta ku meselen wezîrek bi karekî rabe yan herê bi navê Swêd deng bike pişt re vegere ku ne li gor prensîpê ku berê li ser li hev kirine, ne li gor wan tevgeriya be, wê çi bibe? Carna dikarin bên avêştkirin. Ema gelek zehmet e. Bo Swêd bêje ku hînga yek, hînga mirov baweriyê li yekê bîne, mirov bêxe kar de, gelek zehmet e mirov weş wê karî biavêje. Weke exampleek ez dikarim bêjim Carl Bildt çûbî Amerîka tiştek ne îdeolojiya moderata gotibî. Moderat jî gelek wî krîtîse kiribîn. Ema dîsa jî îro Carl Bildt ser posîxona xwe ye, dîsa jî karê xwe dike, ne? Carl Bildt tu behsa wezîrê karê derve yê Swêdê dikî. Erê weye. Gelekî spas Sosin Xan ser wa zanyariyên ku te dane me di derbarê yasaya Swêdê de. Car din ez vegerim bi bîra we bînim çar yasayên bingehî yên Swêdê hene. Ew yasayên hane ku gelekî zehmet e bêne guhertin û yasayên din yê ku perleman dadmezirînê datînê divê li gor wa çar yasayane bin ew jî yasaya birêvebirina dewletê, azadiya çapemeniyê, azadiya derbirînê û yasaya ku diyar dike Dê hukmê paşa di dewletê de çi qasa be û bi çi awayî be.